Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinê ji bernameya Gulava Sibehê yaneya Serdem yek ji yaneyên çalak gelek serkeftin di van salan de bi dest xistiye. Yaneyê ragihand ku ew rêdana fermî ji Wezareta Sûriyê ya Werzîşê bi dest xistiye û niha dikare bi awayekî fermî bi yaneyên parêzgehên û bajarên din yên Sûriyê dikare bilîze. Ji bo ku em vê mijarê bêhtir bişopînin niha birêz Elî Sîtî ji Birêveberiya Yaneya Serdem a Werzîşê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş birêz Elî. Roj baş mamoste, spas ser çavan. Çawan e, hûn baş in? Hûn baş bin, em baş in û spas ji bo tevlîbûnê û pîroz be ji bo bidestxistina rêdana fermî. Oy spas, spas ji we re jî, ji hemû her kesê ku li guhdar jî niha kî guhdar li bûyerê fêm guhdar dike û li hemû hezkiriyên we. Baş e, berî em behsa vê mijarê bikin, em destpêkê yaneya Serdem bidin naskirin, hinek agahî di derbarê wê ji bo guhdar û bînerên Bûyer FM. Kerem bikin. Rastî Nadiya Serdem jî kî ev 2018 dikarê bêjî dest bi karê xwe yê sporê kir. Yanî li vê derê li destpêkê li herêma Cizîrê bû. Em dû çaxî terxîs me nû dest pê kir. Piştre em jî derbasî ev çampiyonê ku ser asta herêmê Cezîrê datin li derxistin em jî tevlî. Ji vir de em dereca dua dest pê kir. Piştre dikare bijî meselen gelek maç bûn me bi dest xistin û di dereca dua de jî heta em derketin dereca yekê û sala yekê ji me re me bijîn kasa herêma Cezîrê ew ya yekem bû ku me bi dest xist. Belê. Baş e, niha ji bo xelk jî bipirsin gelo yaneya Serdem tenê ya futbolê yan lîstikên din jî di vê yaneyê de heye? Na na, Serdem hemû cureyên lîstikan di nava xwe de dihewîne, hem ji aliyê lîstikên tekane hem ji aliyê lîstikê komkirî. Belê, bo keç û xortan her du jî. Belê rast e. Baş e mamoste Elî ka em nas bikin ev rêdan çawa hat ji kengî hûn kar li ser vê yekê dikin we daxwaz pêşniyar kir kerem bikin. Dem em vê rastiyê jî bêjin yanî belkî gelek hezkiriyên Nadiya Serdem nizanîbû vê yekê lê ema niha di riya Bûyer FM de bikarin bidin xuyakirin. Rastî 2020an de me dest bi vê yekê kir ji ber ku gelek destkeftiyên yê ku li ser asta Herêma Cezîrê jî û yên li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî jî me bi dest xistin. Ji li ser wî esasî em ê jî kar û xebatê xwe dida meşandin. Ji 2020 de demê rejîm hîna ser nigê xwe bû jî me hewl dida ku em Vê terxîsê bi dest xînin lê derfet çênedibûn yan neerêkirin jê re çêdibû. Belê. Belê. Niha ji xwe em vê bêjin çima berê ev yek tune bû yanê vê herêmê kêm bûn, rêdan nedihat dan belkî bandora siyaseta rejîma berê jî hebû di vê meselê de. Ji ber nedikuşandin. Baş e, niha mamoste te anî ziman ji xwe ev ev heyamek baş çêbûyî û ev ê peşinyarê we rê kirin ji bo Wezareta Werzîşê ya Sûriyê berê rejîma berê û ya niha. Baş e niha ev ev rêdan hate dan em nas bikin gelo ew pîvanên ku gerek e Hebe, di vê yaneyê dê ta ku rêdan bêne dan çi ne? Çi ne ew meayîrên ku gerek li ba yaneyê hebe ta ku bê pijrandin? Min niha ez bêjim meayîrên ku tu behsa we dike li cem serdem heye yanî belkî li cem endiyê tu tune ne rastî ye ez bêjim ne bes ne serdem tenê yanî hemû endiyê deverê vederê. Dema di rejîma Be'es de te dît devera me nî vederê em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê gelekî spor dihat îhmalkirin. Belê. Di piştî hilkişandina vê rejîmê rastî gavin mezin me jî gorî gona çawa qotên me nî eskerî em bêjin meselen gava ku davêjin gavê me nî siyasî ku dê gava gava davêjin em jî wek spor yanî nadî jî îro em jî yanî ne dûrî vê şoreşê ne rastî şoreşa herî mezin îro ku kar û xebatê ku îro mirov ser vê erdê dike. Ev heye belkî salek. Yan neh meh baş yanî em li ser vî meselê dixebitîn. Cara yekemîn em karin bêjin refa dihat. Cara duduwa bû me dawa guhartina navên nadiyê ku ne feal bûn li vê derê. Me dixwest em wan bifeelînin lê ema bi navê nadiyên em bêjin kurdî bê rengê xwe em bidin diyarkirin. Ji rastî gelek me jî gelek daxit kir û mutabee heta ku gihan me ev terxîs derxist. Hat karî bêjî ji gava yekemîn ku tê avêtin ji hêla siyasî de jî kir û wan jî îtîraf bi nadiya serdem kir. Aha. Baş e mamoste. Niha ew pîvanên lojîstî ji bo pijrandina yanê divê mileba wan hebe, divê cihên wan hebe. Ji ber bawer im ev jî yek ji wan şert û mercên ku li gorî wezaretê divê hebin, divê nadiyê dite ku bê pijrandin. Ji bilî mesela ku serkeftin û çalakbûna wê yanê han. Rast e mamoste. Niha li her bajarekî melebek û du meleb hene. Belê. Yani weke mînak em bêjin çawa min ham dibêjin misal 12 azarê nadiya cîhad e. Lê ema niha îro li Qamişlo Hîlal jî karî li ser wî erdê bilîze. Çawa em bêjin li Hesekê stadyoma Mendava Şehîda ye yanî mesela Cezîrê tê dilîze serdem jî karê cihê xwe tê de bigirê. Yani gelek cihê vala hene karin mesela tu bikê mel'eb û tu ava jî bikê. Li ser navê Nadiyê xas jî jî çê dibe yani. Ew tiştê ku tu dibêjî ew jî hene û têra wê tên. Baş e. Niha dana rêdanê tê çi wate? Niha ji bo dema bê em ji xelkê re bêjin dema ku yaneyek ji herêma me vê rêdanê bi dest bixe ji Wezareta Werzîşê ya Sûriyê niha çawa wê karibe bilîze, çi bi dest dikeve? Niha destpêkê me bi dereca dua dest pê kir. Belê. Me yanî ednî pênc mubaran heta şeş maç in. Belê. Tu van barê xwe hemû qezac bike tu bi dest bixê tê derkeve derecayekî. Aha. Ez bawer me vaya jî ke çû meha yekê dest pê bike, meha di dua dest pê bike. Di sala bê de. Di sala bê de ji ber ku niha wê nû dewriye mumtaz û derecayekê wê dest pê bike. Sala nû de wê dest dereca di dua bikin. Aha. Awayê tensîqê. Ew jî şert û mertê terxîsê ne. Dema ku dihat rexsandin ji nûv de em bêjin mîna ku avakirina nadî ji nûv re ji dereca dua dest pê dike. Belê. Temhîdî mijar. Rast e. Baş e, ji bo awayê hevsengiyê û tensîqê hûn ê bi wezaretê re tensîq bikin ji bo lehengiyên bê biyaneyên bajarên dîtir yên Sûriyê? Ew bernamej bi xwe dadikeve. Mesele tensîq ew tensîq cuda ye lê ama em bêjin Yekîtiya Sporê dema ku roznama xwe hazir dike gorî wê cînê xwe li dar dixe gorî wê jî ke agahî dide em cihê xwe wana ke mesela ser malperê civakî tên belakirin yan ser kanalên sporê tên belakirin. Em jî gorî wê bernamejê ew xwe ya dikin. Ha ji ber wê yekê ha siba temrîna yekê mesela em ê derkevin hazirtiyê xwe jê re bikin. Berî ku ew bernamej belav bikin em gereke jê re hazir bin. Baş e, niha yaneya serdem di vê pêvajoya xwe yî werzîşê rastî çi zehmetiyan hat ta ku giha em bêjin bi destxistinên ew lehengên herêmê, bi destxistina rêdana fermî ji Wezareta Werzîşê ya Sûrî rastî çi zehmetiyan hat ta ku giha vê qonaxê? Zehmetî ji her aliyê de heye mesela çi kar û xebat bidê pêşa xwe çi armanc bideyne pêşa xwe helbetê zehmetiya jî bibîne rastî. Yek ji wan zehmetiya çûna rê. Mesela mînak em bêjin tu ji vê dê heta biçî heta Şamê tu nizanî bi çi pere derdikevî. Lê ama ev jî kê nayê wê manê ino ku tu ji wê xewnê vegerî. Mînak ez ji te re bêjim sibe Heta niha em li em bêjin ka em me çi kiriye. Hem ji her yek gorî go go îro me pispor e di karê xwe de. Tenê vir têrê nake ana mînak yanî li başûr em bêjin Zaxoyê li bakur em bêjin Amed e. Em îro bêjin Rojava jî serdem e. Tirsa me ji wê yekê bû ne tirsa me min bêjin ji wê riyê bû zehmetiyê. Zehmetiyê ku niha em dikişînin rastî dema ku pêşiya me bê. Dayikê van şehîd e. Sibê bêjin we ji me re we ji me re çi kir, we ji zarokên me re çi kir. Me heta kengî em ê li va de bin cihê xwe de bin. Mînak em bêjin mekanek rawe. Gerek e em jî derkevin em xwedî li va zaroka û xwedî li bajarê xwe û xwedî li herêmê xwe derkevin. Û em jî karibin wa pêş bixin heta tiştê ku ji destê me derkeve rastî. Û em baweriya me bi hevalê me heye û baweriya me bi xelkê me heye û bi gelê me heye û bi sportvanê me jî hene. Ku karibin ew jî serdem bigihînin vê astê. Belê. Mamoste niha pirsek tê xwestin em bibêjin dema ku em behsa werzîşê dikin û yaneyekê dikin yan tîmekê dikin mesela ku warê aborî kesên alîkariya vê yaneyê bike çi lojistî be çi peywîstî be çi dirav be pere be ti kes alîkariya we dike wekî em bêjin Sponsor weke tê gotin deam yanî. Erê rast e rast e. Niha nadî îşekî heneke tune ye rastî. Belê. Em bêjin çi nadî bê ku karibê xwe pêş bixê û karibê derkevê em bêjin adwa yanî gereke deamê wê hebin. Di destpêkê de gereke rêvebertî saxlem bê. Ji mînak em bêjin pênc ada îdara ne yan heft ada meclis îdara ne gerek e vana saxlem bin. Ji wana ji kê çarê feal bo karibin karê sporê bidin pêş û ji wanê ji hersiyê din jî kê gerek e meselen em bêjin kesên dewlemend bin yan di hêla tîcaretê de di hêla bazirganiyê de ku karibin Dehmê bikin ji bo meselê teaqidata, meselê çûn û hatinê, xwarin û vexwarin û razan û her wiha wekî din jî yanî bo sazî bin yani sazî bişata bigirin. Niha eşkere yani tiştekî veşartî tune em girêdayî erkê xweparastinê ne. Erkê xweparastinê go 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 ji destpêkê de heta weke niha ev bar li ser milê wê bû û û dida pêş û Em ji ev qa serkeftin me bi dest xistin yanî merov vê vê vêya vê rastiyê ne vê rastiyê jî bêje. Tiştekî veşartî îro tune em nabêjin dem dema berê îro dem dema ku merov xwe bide pêş merov hevalê xwe derxe merov hevalê xwe bilind bike. Rastî ke wek daemê esasî mesela ji niha ji heviya tevim re xwe parastinê û artêşa me ye hêza Sûriye Demokratîk. Baş e, niha girîngiya vê rêdanê ji bo vê yaneyê her wiha jî hûn çi ji cemawerên xwe re dibêjin yên yaneya serdem? Tiştê ku em ji cemawerê xwe re dibêjin têm çavê wa yek bi yek gerek e bi serdem ha diha bêhtir jî bawer bin ku em ê bigihêjin dewrî mumtaz e. Belê. Tabî eno bi keda wa û bi piştgirtiya wa nake û bi dema wa nake û û bi ê cumhurê me yanî wek dikarê bêjê meselen lîstikvanê reqem 12 di melebê de. Belê. Belê mamoste em kêfxweş in rastî û bi hêviya serkeftinê ji bo we dixwazin ji bo yaneya serdem. Xwe yanê yek hatî rixsandin, ji xwe wek têbînî jî em bibêjin ku berê bawerên di yanê tenê hebûn ji herêma me murexis bûn ji aliyê Wezareta Sûriyeyê yanêya Cîhad û yanêya Cezîrê bû. Hene gelekî yane hene. Belkî mana hîn cem te Amûdê heye, cem te Xabûr heye, cem te Tilbirak heye, cem te Rimêlan heye, cem te Emal Hesekê heye, cem te Dêrik heye, cem te Qehtaniyê heye. Yani gelek endiyê hene bes ne feal bûn. Yê herî feal Belê ez vê dibêjim. Cihê xwe digot meselen Cîhad û Cezîrê. Cezîrê û niha Hîlal jî di holê de ye. Belê niha Hîlal van salan ew yaneyên din ne feal bûn ji ber gelekî bandora rewşa aborî li wan yaneyan dikir tenê du yane feal bûn. Ji wan yaneyên rêdankirî baş di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji mamoste Elî yan xelk min nepirsî kerem bike. Walla spas ji bo we jî kê têm çavê we yek bi yek û hêvî û daxwaziyê me ji we û hemû kesî ku guhdar dikin û hemû qenalê me nî yê girêdayî herêmê ku Yanî pişta vana di xwe bin û pişt bin ji serdem re û karibin di aliyê ragihandinê de hê daha bihtir jî wa bidin pêş. Yanî îro hûn jî ne kêmî wa qenalê başûr in, qenalê bakur in, gerek e ha daha bihtir hûn jî xwe bidin pêş û ji bo bi giştî rêveberiyên min yê ser asta bakur û rojhilatê Sûrî jî kê destek bidin sporê û baweriya me bi wan mezin e ku navê herêmê. Bilind bikin têxina duaya alemê. Belê. Ji xwe ev mafê we yî ku em roniyê bavêjin li ser serkeftinên we û ev rola me jî wek ragihandinê em behs bikin. Birêz Elî Sîdî ji birêveberiya yaneya serdema werzîşê bi rêya telîfonê tu me re bû. Gelek spas ji bo te.